Dar cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî û dîv ew rênemayê ku şilayê Wezîrê Navxwe û Wezareta Navxwe bû me hatî. Kombûnek hate kirin gel dam û dezgehê peywendîdar, dezgahê emnî yê parêzgeha Duhokê و ew rênemayê niyê derçû li ser mesela helgirtina çekî yan jî bêjinê diyar da berbelaviya çekî و destveînana çekî, kirîn û firotina çekî hemî ew babet hatine behskirin. Rêkarê pêwîst hatine girtin و berî ez vê preskonferansê jî bike min dek pêngavê emeliyet hatiye havêtin. Lê xweşbextane hema parêzgeha Duhokê bi xwe me çi sîkê çekî nînin, yanî ku rengî ku bêjinê cihê kirîn û firotina çekî hebîtin. Bes mumkin e hindek cih hebin ku em zanîn wa ciha muamela çekî ya hatiye kirin. Ber hindê mefrezêt me yê hevpişk yê çûne wa ciha ve her kesekê ku em bizanîn kirîn û firotin çekî tête kirin bi şiklekê ne yasayî, pê rabûnê yasayî beramber dihêne wergirtin. Hel evro mefrezêt muşterek dihêne danan. Her kesekê ku çekekê bê muhlet vê bîtin و ser hîç dezgayekê emnî nebîtin, dezgayê rêge pêdirawêt ku tişên çekî hel bigirin, çekê wa dihête musadire kirin. Em daxwazê li xelkê me keyin ew kesê ku pêwîstî çekî hebîtin, yanî bo helgirtina çekî bi zûtirîn dem piştî derçûna biryarê nû qesta layenê peywendîdar bikin bo derêxistina îcazê çekî. Her cûre çekekê em bibînîn, li cihekê bibînîn, her muracaekê bibînîn, demê muracaeta daîreyekê diket, cihekê diket ya seyarê tu wa da yan her rengekê dî çekê agirîn demê tête dîtin tê rabûnê yasayî dê derheq hêne wergirtin. Çunkî ev bedaxewe rûdanê divê va çend rojê dîmahiyê rûday. Bo me tiştê xweş nebûn و bedaxewe yek du halet Duhokê jî peyda bûn ji bilî ew haletê ku li cihê dî peyda bûy. Berendê ev biryara cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê helbilez ya hatiye cêbecêkirin و dê berdewam jî bîn و ew rênemayî ka çi bin ev ê layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê têne derêxistin ew biryar û rênemayî wekû xwe dihêne cêbecêkirin. Bêguman xelkê parêzgeha Duhokê jî supasî ve Êkiş multezimtirîn parêzgehê di ser astê Iraqê ye. Pitir hemî parêzgeha jî dîsa supasiya xelkê parêzgeha Duhokê dikin ku her biryareka şilayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve derçibît yan biryarê di sertaserî bin şilayê bêjinê bo hemî Iraqê jî derkeftibin daîm parêzgeha Duhokê peygîrtirîn parêzgeh yanî xelkê wê peygîrtirîn xelk bûye beramber yasayê ez piştrast im. Bo vê yekê jî xelkê parêzgeha Duhokê tebî bi supasî ve, bi şanazî ve, bêguman dê pitir hemî cihê dî dê îltizamê bi vê qirarê ketin و evê diyar da çek firotinê bît, çek înan û birinê bîtin yan bi dest ve înana çekê neyasayî bîtin yan her muamileka dî ku bi çekî tête kirin, bêguman înşallah dihête sinûrdarkirin و evê serpêçiyê jî bikin dê rûbirûyî yasayê bîn. Cenabê Doktorî Heyder Dûskî meşrû da min du pisyar ji cenabê te hey. Ya yekê hindek qezayên bêjim dewr û beriya ser parêzgeha Duhokê ve her careka teqeyek yan cûre kêşeyek a wisa çêdîtin. Hindek cûrê çekî têne ser cade yan xelkî diyar bin ez bawer im bereyên cepheyê jî ew nînin. Hewe cê çi rêkar bo wa hebitin. Pisyara min a duê wekî te jî amaje pê kirî ku dê cihê tewîdiyê hêne qedexekirin yê çekî wewî de û xelkekî yê di mal de heye. Lê Kêşeyê xwîndarî ye ta radeyekê baş li dadgeha bijim wekî sihûle an bi sivik bi rê ve naçin. Ji ber hindê ji wextê dibite çarçoveyê kuştinekê de yan her haletekê wisa yê xwîndarî de wextê dîrok bitin tolvekirin jî otomatîkî wekî me dîtî dîv de têtin. Bo wê çendê we çi hemahengî digel saziya dadweriyê kiriye ku sihûlet wê çendî de an bi sanahî an bi lez bête kirin da ku ew kêşeye bêne helkirin. Berî çend roja jî min Ew qezayê tu behs dikey, ez ê digel xe dam û dezgehê peywendîdar axiftî. Hîç rengekê em razî nînin ew kesê çekî pelgirî we wekû çek bihête ser cade. Em digel çi sulhê di komela hatî nînin, em ê digel hindê divêt îcraatê yasayî digel wî kesî bihêne kirin. Nahiya helgirtina çekî, bikarînana çekî yan jî diyarda helgirtina çekî ser cada û we danana wekî cûre mefrezeyekê. Ya dî êdî eger wa bi xwe muşkile gelêk de hene ê ku du efû dikin ew babetekê girêdayî pa ve ê ku du efû bikin bes wekû hikûmet wekû parêzgeha Duhokê îdara parêzgeha Duhokê em digel hindê nînîn û em razî jî nabîn kesekê çekî pel bigirît divêtin îcraatê di yasayî digel de bihêne kirin ew bi xwe ê ku du efû dikin ser mesela deynayê yan muşkileke komelatî ye. Ew babetekê girêdayî ku ve ye. Em bes wekû hikûmet em razî nabîn û daxwazê li hemî dam û dezgehê peywendîdar dikem her kesê çek helgirt û viya wî çekî bi kar bînîtin bo tirsandina êkê bît, bo tolvekirinê bît yan bo her diyardeyeka dîtir îcraatê yasayî digel de bikin û guhê xwe nedene hîç kesekê û hîç layenekê jî ku divêt bi rêka komelayetî bila kêşe hel bibin. Bes mesela helgirtina çekî û bikarînana çekî Em gelên derên rêkê di komelayetî bête çareserkirin, bête îcraatê yasayî di gel de bihêne kirin. Ya dîtir babetê dadgehan e we em ê di gel hindê yanî ev kesê ku çekî bi kar tînin û bedaxewe yanî bine sebebê kuştina xelkekê bêguneh yan her kesekê dî yan penayê dibene ber çekî we rêzê li serweriya dadgehan e girin em ê di gel hindê ku dadgeh ew rêkarê yasayî ka çi ne ew îcraatê di xwe yasayî di gel de biketin we Babetê di komelayetî pitir bo hindê bin ku bo hindê kêşe mezin nebîtin. Ne wê manayê bitin ku em nahiya komelayetî û bi dana para em biçîn mucrim û qatila li sicna ber bin. Kultur di welatên derve jî wekî cenabê te jî agadar e dîjîtalî çekî heye yanî sîstem e hemî an kodê heyîn û bernameyê dane. Li welatê me eger eger ew pêngave hate avêtin ez vê barê me de hene avêtin gelek kesê heyîn çekê giran jê wan heye bo nimûne RPG ye, romane ye, gelek curê diyê çekî ne. Kesek yan çi bala dest bît yan jî her kes.